Me mêvandariya Ebdulbaqî Es'ed Serokê Rêxistina Maf, Rêxistina Mafê Mirovan li Kurdistana Sûrî kiriye. Mamosta Ebdulbaqî tu bi xêr hatiye bi dema te baş. Dema te jî baş. Li gorî zanyariyên me we hejmarek çalakî li Ewropa encam dane ji bo binpêkirinên ku li Efrînê tên kirîn, ew çalakiyên we çi ne? Ewelan spasiya we dikim ku ez kirim mêvanê xwe û bi rastî jî babetek girîng bû ev babeta ya ku mirov ji miletê xwe xuya bikin û ka me çi wek munezematê mafê mirov me çi kiriye. Ji ber atiqê me yî întihakat û ceraim atiqê me yî bêtir. Ez dixwazim berî her tişî ev Kurdistana pîroz ez lê me ana ez spasiya Mufewadiyê dikim ku tensîq di neqaba me û Mufewadiyê de hebû em hatin wek resmî dawe û mureqeba întîxebata me kirin û ez dibêjim serê 60% 70 întîxebat gelekî baş bûn û heseb mureqibîn diwelîn jî ev teqrîra wayî û em jî wek em me wek me dît em got me em çûn gelek sindoqa jî tiştekî bi rêk û pêk derbas bû me bi xwe wek şexs me tiştekî întîhakat nedîtin û dext me nedît sindoqê got em çûn li ser li Hewlêrê em li gelek sindoqa giriyan jî me saet 9 dest pê kir heya şeşê êvarî me tiştek nedît. Tu wekû çavdêr te mizgîniyek da me ew jî bi serketina partî gelek spas bo vê mizgîniya te jî em bi pirsa xwe de berdewam bin. Hûn we gelek çalakî li Ewropa kirine ji bo piştevaniya Efrînê ji bo binpêkirinên ku li dijî sivîlan tên kirin eger tu ji me re wan çalakiyên xwe berçav bike çalakiyên we çi bûn? Ez dixwazim gotinekê dijî bêjim ji bo miletê Sûrî jî hinkî bireyihê. Ev Beşar Esad diktatorê Beşar Esad berê berê de diktatorek bû di hundirê Sûrî de bû şexsek bû. Îro bi hezara diktator çêbûn û tu bala xwe dê bê çi cera ama di heqê miletê me dikin nemayê Beşar tenê wê hezarê. Gunehê herî mezin û divê mehkeme bibe Beşar bê gunehê miletê Efrînê di destê wî de yî. Ji ber ku wextê wek Husnî Mubarek û Zeyn El Ebdîn xwe bide alî wê rewşa Sûrî negihaba vê rewşê. Gunehkarê herî mezin ê ez wî şermeze dikim wek rêxistina maf wek munezematê hiqûqsan. Tiştekî exlaq pêrtine xwe jî demirand û aîla xwe jî demirand û binya tehtê di hundirê Sûrî de jî demirand. Dixwazim vê namê jî bigihînim miletê Sûrî am ji ber tade miletê Sûrî jî hat. Belê. Em ê heman pirsê ji te bikin. Çalakiyên we derbarê Efrînê de li Ewropa çi bûn? Derbarê Efrînê ji ewila ihdasê Efrînê ji bo wextê ku îhtîlal bû Efrîn ji ewil de ihdas hede ez şexsiyen têkiliyên min bi Lijne Tehqîqe Duweliyê re hebûn û kontaka min î mubaşir jî teqrîben dikare bêje her roj jî îtisalat Di neqaba me û Efrîn de û bi Lijna Tehqîqa Duweliyê re hebû û eleqatê me bar hebûn. Ji ber Lijna Tehqîqa Duweliyê wextê ku em barişin ku ew tayê ku em me digihîne hev me û Efrîn ku rejîm ne rejîm dihêlin û ne Tirk dihêlin ku em derbas bibin li întîhakata tewsîq bikin. Me ew karîbû ew ta bigihanda hê û pir kêfxweş bûn ji ew tayê hanê me digihand wa. Me baş tewsîq kirin. Teqrîben dor neh munezematê hiqûqinsan û civata sivîl me bi hevdor diwesiqand û teqrîben cara ewil li tarîxa heyata Kurdê Sûrî, Kurdistana Sûrî, got 50 mihamî dengê misnavê min wa mihamiyê dera birader yek bi yek ez navê wan neyê bîra min 50 mihamî ê got zik êşê yê Efrînî bûn di tewsîq dikirin û pêr teebîn gelekî teebîn û bi di zimana bi zimanê erebî û îngilîzî me giyand heyatê duwelî me giyand lijne tehqîqa duweliyê û me giyand fewdiyet ulya li Samî Hiqûsan û me giyand me giyand Hilfê NATO û me giyand Îtîhad Ewropî ev şexsiyen em bar nûştin û me giyand wav jî. Ev belgeyên ku tu dibêje we gihandiye wan aliyên navdewletî, we li ser çi binemayê kom kiribûn belgeyên xwe? Belgeh me te mişter got belgeh bi tewsîq bû teban, bi tewsîq me kirin. Jêderên we çi bûn? Dervê wayê gundê gotê dizîn, tiştê gotê dibin, ceramê got dihefrîn çê dibivê, ji darê zeytûna pêk ev heyîya got got fîşeka li wî li wî biraderî dixine wê got şehîd dikeve ew çi ceramê got hundirê Efrînê çêbûn întihakat û ceram me tewsîq kirin. Ew jêderên ku ew ew mesadirê ku ev Zanyarî dan we çi bûn? Kî bûn? Mesadirê me em navê wana nikaribin ji bo selameta wa mesadirê me di hundirê welat de bûn. Xwecihî bûn ew bûn? Di hundirê welat de bûn, qa mihamî bûn, dektor bûn. Di hundirê welat de tewsîq da me. Bi mana tewsîq divê kesê mero di hundirê welat de hebin. Ne ser înternetê ku mero ku tişta bide hev ji ber. Tu dikarî ji me re bêje we çend belge pêşkêşî van aliyên navdewletî kirine? Bi Xwedê gelek belge hebû. Kemiya gelekî mezin bû. Kemiye gelekî mezin bû. Bes ne bi ne bi qiyasê te çiqa belge hedayê te neyê. Te fikre giyandê întihakat. Ewa ewan çi bersiv dan we? Wa jî wa ew cara dawî berî du hefteyan bar nûştin pir kêfxweş bûn. Ji ber gava dijî min di axaftina xwe digot ez xwazim dîsa dubare bikim. Got ew tayekî di neqeba me we de bû di ji xwe ji nizamê xwestibûn. Ino em dixwazin em bibînin, em ihdasa bibînin, em hazir bibin. Nehiştibûn. Ne nizam hiştibû. Bil'adê di halatê herb de gerek heyatê dwelî hazir bibin. Qanûnek. Bes mixabin ne tirk dihêlê û ne nizam dihêlê. Û ev ceramê ku dikin teban tirk dike. Em tirk gunehkar dikin. Tirk tirk xelet dike û bi navê Hilfê NATO heta me ji Hilfê NATO li xwe re got. Me got ev bi navê we xebatê dike. Ev întihakat we dike li ser navê we dike. Yanî got ne bi navê NATO bû nikaribû li va cara ma Çi belgeyên we li ser Tirkiyê hene? Belgeyên me li ser Tirkiyê bi erqaman in. Yanî ew tiştê ku li Efrîn hatî kirin, dizî, kuştin, binya tehtî demiran Tirkî xuyayî ne me ne me tişkî mekşûf bû. Tewsîq, dema yekî muzari'eke, felaheke de fişekê li serî wî dixe, tiştê ku çêbûye di qenaetê min di herba elmiyê dua tişî nebûye. Ceraim û întihakat in. Belê. Yanî xuya bû li ber çava li ber televîzyona îca hevalê me tewsîq dikirin ji wê dekê ji me re tanîn malûmat. Baş e, li gor şopandina we alîn hene dibêjin ev binpêkirin ta bêhtiriya wan Tirkî kirine. Alîn hene dibêjin na bi destê grûpên çekdar tên kirin. Li gorî wan belgeyên we binpêkirin bêhtir kî dikin? Bêrge zane berî her tiştî Tirk îro tehekimê di di Efrîn dikin. Belê. Çi gunehê çêdibe gunehê mezin ê Tirkî ji ber dewleteke. Ev fesailê di taban fesailê di jî gunehin şirîk in. Çi kesê ku întîhakata bike gunehkar e û şirîk e. Ma jî şermeze dikin. Ew fesailê ku bi navê Cêşil Hurr û bi navê Ketaba van mexabinin. Efrînê bajarekî biçûçik e bi hezar fesal tê çêbûnin. Em wan fesala şermeze dikin bes gunehê mezin mehkema ku bê kirin divê mehkeme di di nizama Tirkî bê hesibandin. Ji ber nizama Tirkî îro îro îhtîlal kiriye Efrîn. Belê. Ew in û ew ew wa fesala di îdare dikin. Wê ne ew fesal karibin bi destê xwe herin manatiqê kurdî. Û mesela tirk meselak siyasî bû û tade bû miletê miletê Efrînî bû dahiye. Xa heyf û Baş e ew xwebînet. ew binpêkirinên ku li li Efrînê û gundewarên wê tên kirin heman binpêkirin li kampên derbederên Efrînê de jî tên kirin. We ji bo wan binpêkirinan we çi kiriye, we çi belge dirust kirine? Em bî me'na beriya ne ji mişter got, em tewsîq dikin û va tewsîqa em tercimên bi zimanê îngilîzî û em didin heyatê duwelî. Li ser kampên derbederên Efrînê we çi Li ser belge kampê tewsîq kirin? we ser wa kampa jî ana jin ban dikin, rewşeke ana ne gelekî rewşeke xerab e bi ser miletê me tî xaseten mesela nexweşî û wed'ê sihî di hundirê Efrîn de nexweş e wa kampa û va çiletê. Ez ban dikim hêzê duwelî ji ber ev qediye ne qediya munezemak hiqûqiyê ya ya Quwak siyasî ku kare hil bike vaya girêdayî bi hêzek duwelî be ku karibin demana ji vanê sivîl Baş e hûn peyda wek bikin. mafê mirovan we ji bo ev werzê zivistanê tu bi xwe jî dibêje werzê zivistanê nêzîk e berev werzê zivistanê diçin ew welatiyên ku ew derbederên Efrînê di kampan de pêwîstiya wan bi alîkariyan he hûn wekû rêxistina maf wek karek haziriyek amadekariyek kiriye ji bo wan Ew tiştekî wextê pêşkêş kin wextê ji bo wan. ewla hedasa ana di telefona min jend ewla hedasa di bi rastî ew mişeşfatê Efrînê mişeşfatê Efrînê û me tê me bi xwe şexsiyen me têkilî kir Belê. û no elesas em kursî ma kursiya em tişta bibe em nîn ji Efrînê re tiştê ku li haceta yewmî me bi xwe hazirî dikir jê re no em bînin di diriya kursanê û em derbas kin Efrînê mixabin wextê ku ca bû dewlet rejîma Tirkî ketê û îhtîlal kir, ev bajarê Efrînê îhtîlal kir, me nema karîbû hana jî mewcûd in, bedaetek li cem me mewcûd e, me qesê ji bo emeliyat ma emeliyata me dabûn hev hinek mewcûd in li cem me, ela esas em bibin Efrînê, ê ana Tirk nahêlin em derbas bin. Tirk ji ber Tirk li me dinerin ew li me li me îtîbar dikin muared em, em munezematê hiqûqnsan. Gerek ma mexabinin di dinyayê û alemê di munezematê hiqûqnsan, Selîb el Ehmer, Heyatê Dewlî gerek heta di hurûbat derbas bin. Belê. Ana tu bala xwe di tirkî yek her derbas bi matarê tirkî telefona wî enternet bînin tişkî lê bînin karin sê meha çar meha wî bigirin. Yanî Baş mesela. e eger em bêhtir li ser çalakiyên we û karê ku we kirî ji bo Efrînê, ji bilî daxuyaniyên şermezariyê, bangên binpêkirinên ku li dijî sivîlan tê kirin, tiştekî melmûs li ser xakê we çi pêşkêş kiriye ji van sivîlan re? Me, ez dixwazim vê jî bêjim çalakiyê te xwe wextê got tu dibê çalakî divê em behsa çalakiya gişa bikin. Me li ber sefareta Emerîkî bîdayetê me çêkir û dengê mana bera her wa jî mixabin îstiqbala me nekirin û hikûmeta Swêsî li li Swêsra. Me meşek li ber sefaretê çêkir û got Meqsûd xwe ji ber Wezan Elî ji ber biryar biryarek siyasî bû ne biryarek Efrînî bû hat û firotin di Efrîn de ne qediya qediya hizbek siyasî bû ya qediya şerê îrhabê dikir na qediyak siyasî bû qediya miletê Kurd bû wê çaxê sefareta Tirk xwe ji ber me da alî heta polîsê Swêsî Balyozxaneya Tirk yan jî ya Amerîkî xwe ji we da alî? Ya Amerîkî. A Amerîkî wê çaxê ji me nama xwe derxist û piştî wê me bi a Frensî re jî em rûniştin. Nû ev karê ku tê kirin întihakat û ceramê ku Tirk dike, em hêvînin miletê me îbade bû. Miletê me tiştek nekiriye, ti guneh nekiriye. Bersiva wan ji we re çi bû? Bersiva wa a Fransî ji me re a a mişter got a Amerîkî xwe ji ber me da alî negirt. Me name derxist, me şermeze kir û ana jî em şermeze dikin. A Fransî sîngek vekirî, jinkê îstiqbalek ji me re kir, şexsiyen ez pê rûniştim. Û we'd da ku ez we'd didim te jî, te dî Ewropî gava we'd didin tenfîz dikin teqrîben. We'd dan ku em vê rîsala we bigihînin reîsê xwe. Û piştî wê reîsê wê behsa Efrînê kir. Ê em wilo hisiyan û dafeek hebû. Tu wekû serokê rêxistina maf hûn geşbîn in ku paşeroj de ev belgeyên we yên ku we dirust kirîn wê rawestandin ji aliyê navdewletî ve were li ser kirin ku ev ev binpêkirinên di derheqê sivîlan de li Efrînê were rawestandin? Ev belgehana bê belgeh nabin. Ev wesaq û isbatat li cem me divê em bidin heyatê dolî. Xisasê me ev e. Ji ber em ne quwak siyasî nin ya quwak eskerî nin em rajin sîlah û dijî Tirkî bisekinin. Ê me şixulê me bi tewsîq e. Em munezematê Efxanistan hasıl em ev munezematê me em ne munezemat in ne em tenê nin. Ne munezemat em şirîkê hevdu nin bi hev re. Munezemat û civata sivîl. Me bi hev re kar kiriye yanî mecmûa Tu dibîne ku ev belgeyên we wê danpêdanên fermî pê were kirin? Belgeyên me meha na meha diha ez bawer im 15 meha niha erd bû ji Umma Mittehîde. Ji Mufewediyet Ulya li Samî li Hiqûqsan civat li ser bû. Wê behs bê kirin ev milefê ku me dan we, waed bi merdan behsa wan milefata bikin. Me gelek milefat qedimandin ji wan re, gelek. Ji ewila ehdasê ef, ji ewila tirk şer dikir heya roja berî hema şixulê deh pazdarokî, bîstrokî em sekinîn û li hinkî em hinkî çîk bûn me tewsîq kir, ew balgeh baş me dan wa. Baş e gelek spas. Serokê Rêxistina Maf, Rêxistina Mafên Mirovan li Kurdistana Sûriyê, Mamosta Ebdulbaqî Es'ed tu li gel me bû, gelek spas li ser Beşdarbûna te li gel me. Ez jî pir kêfxweş bûm ku ev name anê me gihan miletê Efrînê, ev miletê belengaz, ev miletê feqîr Efrîniya xasran miletê Efrînê û ez dengê xwe dirim ew xortê Efrînî û mihamiyê Efrînî bi rastî jî gelekî zi êşê zikêşê miletê xwe bûn. 50 mihamî bi şev û bi rot nesekinînin, dişixulînin. Ez spasa wa yek bi yek dikim, silavin germ li wa mihamiyê ku bi tewsîq şixulîn. Ez naxwazim navê wa bêjim ji ber belkî navê hinka bê gotin belkî nê gotin. Bes ez spasiya mecmûa ku bi me re kar dikin yek bi yek. Zor spas ji wa re. Gelek spas bo te.